He kovan baqî nivîsî, diktatoriya nivîskaran û bindestiya edebiyatê. Kitêb hatine fuarê bo nivîskarên xwe pêşkêşî tribûnên kirîdaran bikin. Nivîskar jî hatine fuarê, xwe pêşkêşî tribûnên kirîdaran dikin. Bo kitêbên xwe bifroşin. Xwendevan bi heşekî li dehlîzên jiyanê berbelav bûyî li standên weşanxaneyê Kurd ên li fuarê berbelav bûyî digerin. Berî navê li ser rûyê kitêban bixwînin, mîmikên nivîskaran dixwînin. Qabiliyeta nivîskaran ji ya kitêban bêtir karîgerin li ser xwendevanên nizanin wê çi bixwînin. Kêja nivîskar karibe baştir mîmik û gotinên xwe bazar bike. Ew nivîskar xwendevan ên nizanin wê çi bixwînin zûtir qane dike. Xwendevanê qanehbûyî nav û îmzeya nivîskar dikire. Telefona nivîskar jî bellaş wêneyê xwendevan û nivîskar digire. Bo tribûnên medya civakî. Her nivîskarekî Kurd ji xêndê edebiyata xwe ji edebiyata tu nivîskarê din hez nake. An jî hezkiriyekî tirsonek e, bi dizî dixwîne û bi eşkerayî xweker dike. Bêhna min teng dibe, radibim dixwazim standên weşanxaneyên Kurd ziyaret bikim. Li kîjan standê dinêrim, dibînim kitêbên Kurdî yên li tenişta hev rêzkirî wekî partiyên siyasî ji hev xeyîdîne û stand kirine Kurdistaneke çil parçe. Li rûyê nivîskaran dinêrim, mehcûbin. Sirrên wan bûne rûyekî tazî û ew bi xwe bûne mehcûbiyeke veşarî dibin rûyê razên xwe de. Ji xilafî hin rûyên dilsoz û xweşik her nivîskarî xwe dibin razên xwe de veşartiye. Derdkevim derve, da li ber barana cemidî cixarekî germ vexwim, cixareyê dipêçim, cixare ripî rast dibe, wekî xêzikeke tebaşîrî ya li ser textê dibistanê. Çeqmêq diçelpînim, agir bi rastbûna cixarê dikeve, du firtan jî dikişînim, ariya cixarê wekî tilîka mina navîn xwar dibe, dikenim û dibêjim, du tilîkên min xwarin, niha yek ji german xwar biye, yek ji serman. Xwendevanê ciwan ê li rex min dikene, kenê wî wekî agirê cixareya min germe, dibêje, xalê kovan, çima tu nizanî wekî kesekî normal bipeyvî û binivîsînî. Dibêjim çimkî tiştê normal giş diktatorin wekî nivîskaran. Çavên wî ji dilê min firehtir dibe. Nivîskar diktatorin qey. Heke xeyala te diktatorî be yan tu bibî nivîskar an jî general. Loma nivîskar diktatorin û edebiyat jî bindest.